Operasyona rizgarkirina Musulê ji rêxistina terorîst a Daişê dikeve roja xwe ya pazdemîn de û hêzên hevbeş li gel piştevaniya asîmanî ya hevpeymaniya navnetewiyê hem bi hem ber bi navenda Musulê ve pêşve diçin û taniha gelek çeper û xal ji destçeteyên Daişê li eniyên bakurê rojhilatî Musulê hatine rizgarkirin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Çekdar ên Herêma Kurdistanê plançoya şerê pazderojan li eniya Musulê eşkere kir û daxuyan yekweşand û tê de encamên operasyonên pêşmerge li eniya Musulê di heyama hefteya borî de diyar kir. Her wisa fermandariyê dazanîn ku di navbera 29 û 31 cotmehê de hêzên pêşmerge li bakurê rojhilatî Musulê. Gundên Fazilîya, Kevrok, Ravveto, Kanîşêrîn, Xazir, Qeber û Îşax piştî şerekî dijwar bi çeteyên Daişê re kontrol kirin. Li gorî daxuyaniya fermandariya Hêzên Çekdar ya Kurdistanê, taniha hêzên pêşmerge bêtirî 500 kîlometrên çargoşiya ku ji 28 gundan pêktê li eniya Musulê rizgar kirine. Û gelek riyên sereke jî yên ku Daiş çek û teqemeniyên xwe tê revedûguhestin hatine rizgar kirin. Her wisa di heyama her du hefteyên borî de hêzên pêşmerge bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navnetewiyê ziyanên mezin gihandine çeteyên Daişê û di çerçoveya operasyona rizgarkirinê de bi dehan terorîstên Daişê hatine kuştin. Her wisa bi kêmahî 5 otomobîlên bombekirî jî hatine teqandin. Û li gorî fermandarên pêşmerge ji eniya Musulê, hevpeymaniya navnetewî bo piştgiriya hêzên hevbeş li serzemînê, bêtirî 500 êrişên asîmanî li dijî çeteyên Daişê li Musulê û gundewarê wê pêkaniye. Ji aliyekîdin ve divê operasyonê de bêtirî 7000 kesên sivîl ji Musulê ber bi Başûr û Rojavayê Kurdistanê ve jî koçber bûne û texmîn hene di berdewamiya şerê Musulê de. Hejmarên zêdetir ji sivîlên Musulê koçber bibin.